آبیه بندا دیتنا کچکیه جودک لبر آبیه بندا دیتنا کچکیه و کچکی مال ویرانه روشا جودك رانه واكجكي مال ويرانه وەکو بزانین کە ڕەحمەت لەیلا مژیر و دروستکردنا کلیپێکی ئەجلای کۆمپانیا فیلم پرۆدەکشن بە ئەف سترانە ناوێوێ چییە چاوە هاتیە دروستکردن پەی و ئاوازێ vê stranê یەکێنە بله استران ناو استرانê بخە جودکە افستران گوتنو آواز یا مامۆستای پەروەرە افستران چیرۆکێکی بخە هەیە لە کوردستانە باکوورێ چیرۆکاوی هاتیە ژیانکردن مامۆستای بخە ژیان کردیە vî çîrokê ev çîrok evîna xortek wisa xortekî qelew wisa خورتێکی فەقیر دینە زمان کەچ بخواژی پر بەدەوە پر دەلاڵە بەس کەچ دixwaze bixwîne yanî ev di dema xwendinê de di dema dibistanê de zaneniyê de hatiye jiyankirin keç bixwe jî dixwaze bixwîne ew guhê qe naxwaze evînî jiyan ke bes خورتێک jî heye ew jî dewlemend e bixwe ew jî keçî hez dike bes di navbera ew her di xortan şer derdikevin ji ber ku ew xortê ku qelew û nexweş ew dil dikeve keçî bes keç wî naxwaze yanî bi vî awayî şerek derdikevin hêvîdarim ew ê klîbekî pir hêja be gordilê Vîn TV jî hevalên me jî gordilê mamۆstay şwanperwer jî bi rastî alîkariya mamۆstay şwanperwer ez dixwazim bînim ziman jî ez bi vî awayî jî spas dikim ji wî re mirov çiqas spas bike jî kêm e ez bawerim ji bo mamۆstay şwanperwer ev strana çawa wesan durust bû ku tu straneka mamۆstay şwanperwer bêjî em ji mêj ve em zû de ev di naz dikin ew biçûkkaniya mizane bi vî awayî min pirsî ew bixwe jî dît ku ez kanim karê karûbarê hunerê bikim û dengê min jî ecivand bi vî awayî alîkariya min jî kir û dike hîn berdewam jî dike wek min got spazdariya wî jî dikim beriya niha ji bilî vîn klîpê çi karên te yên diyên hunerî hebûn yanî pêş de mûzîk klîpê te albûmê te hebûn yani xwedê albûm tu nebû bes em niha li ser albûmê kar dikin dîsa bi alîkariya mamۆstay şwanperwer re hemî albûm stranên albûm gotin û awaz hemî ya mamۆstay şwanperwerin bes em hindik maye ku xelas bibe me got berî ku xelas nebûye em klîp jî amade bikin û bi vî awayî hem klîp hem albûma me jî bicarive hatuna te dîsan ji bo dihokê jî taybet ji bo kanalê Vîn TV jî dîsan jî karê te jî Vîn TV ra te Vîn TV çawa Vîn TV bi rastî karûbarê wan gelek gelek hêja ye min ji xwe daxwaziya min jî ew bû ku ez klîbek bê amadekirin bila ji Vîn TV re bê amadekirin ez pir kêf xweşim destê hevalan jî sax hatina we jî saxiya we dikim spas dikim belê gelek kêf xweşim gotineka te yadî hebîtin ji bo kanalê Vîn û taybet ji bo programê Fox belê ez û hemiyan pîroz dikim bi rastî hûn karûbarên serkeftî dikin û her wiha serkeftinê her baştir ji we re dixwazim gelek spas dikim spas dikim